Di pêncî mehê di meha Septemberê 2024 de hêzekî çekdar girêdayî Bafil Celal Talbanî kurê rehmetiyê Celal Talbanî serokê berê Yekîtîn Niştiman û serokê berê Iraqê û Bafil Talbanî ku niha serokê Yekîtîn Niştiman e yan jî tiştê ku ji Yekîtîn Niştiman maye hêzekî girêdayî Bafil Talbanî êrişî mala siyasetmedarê Kurd û berpirsê payebilind û naskirî di hundirê Yekîtî Niştiman de Birêz Mele Bextiyar. Mele Bextiyar jî xezûrê berê ê Bafil Talabanî bû û Mele Bextiyar ez dikarim bêjim yani kesayetiya wî wekî kesayetiya Ebdulhelîm Xedam dema ku 1700 mir ewî Ebdulhelîm Xedam bû piştgirê Beşar Esed ji bo ku Beşar Esed were bibe serokê Komara Sûrî û piştre Beşar Esed piştî ku hêza wî çêbû Ebdulhelîm Xedam ji kar derxist û problem çêbû. Çîroka Bafil Talabanî û Mele Bextiyar piçekî dişebihe çîroka Ebdulhelîm Xedam û Beşar Esed. Lê Ebdulhelîm Xedam ne xezûrê Beşar Esed bû Bafil Talabanî zavê Mele Bextiyar bû. Mele Bextiyar xezûrê Bafil Talabanî bû berê. Keça Mele Bextiyar li cem Bafil Talabanî bû zarokê wan jî hene. Dema ku Celal Talabanî wefat kir di demekî de di qonaxekî de di kontrola Hîro Xan Hîro Ibrahîm Ehmed li ser Yekîtî Niştiman çêbû ê ku li tenişta Hîro sekinî Mele Bextiyar bû. Bi giraniya xwe, bi saziyên xwe, bi navê xwe, bi bandora xwe li kêleka Hîro Ibrahîm Ehmed sekinî û her du zarokên wê Xubad û Bafil û desthilatdariya wan li ser Yekîtî Niştiman xurt kir. Wê çaxê eger Mele Bextiyar helwestekî wî li hemberî malbata Talabanî hebûna yan jî yani ewî jî li wê çaxê hesab dikir ku Bafil Talabanî were bibe serokê Yekîtî Niştiman zavê min e yani wekî ku ez serokê Yekîtî Niştiman bibim. Çawa ku ezmûneya Ibrahîm Ehmed bavê Hîro û zavê Ibrahîm Ehmed Celal Talbanî serokê Yekîtî Niştiman xelas Ibrahîm Ehmed jî serokê Yekîtî Niştiman e. Bi vî rengî û serokê ruhî ê fiilî ê Yekîtî Niştiman Ibrahîm Ehmed ye. Dijatiya bi malbata Barzanî re, dijatî bi Partî Demokrat re damezrînerê bingehîn ne Celal Talbanî damezrînerê bingehîn Ibrahîm Ehmed e û Ibrahîm Ehmed tê naskirin yani Qaşomêrik Rewşenbîr e û helbestvan e û romannivîs e û qadî jî dadwer. Mebest ku ez bêjim çîroka Mele Bextiyar û Yekîtî Niştiman gihaşt yani sînorê dawî hedê dawî. Nema Bafil Talabanî û ê derdora wî gav şûn didabêjin, nema yani mecal nema, rê nema, delêv û derfet nema ku Mele Bextiyar gav li paş bavêje. Baş e yani ev mesele çawa wilo ji nişkî ve derket ev êrîşa hanê êrîşekî cihê şermezariyê ye, êrîşekî cihê rexneyê ye û bi tundî û ez wekî nivîskarekî me piştgirî da Mele Bextiyar ji ber ku bi rastî ez çi qeyse rexne li Mele Bextiyar bikim
لي از نكارم انكار بكم كرولا في اسلامي هاني رولا في سياسة مداري هاني د پشتگیریya tevgera nivîskarî û rewşenbîrî ne tenê li Kurdistana li Silêmaniyê li tevahîya Kurdistana Iraqê heta Diktor Yasînên Seyîr ku rexnevanek lêkolînerekî Iraqî li ser rûpela me tekez kir ku Mehrecana Gelawêj seranserê Iraqê hembêz kir. Mehrecana Gelawêj a huner û edebiyat û rewşenbîrî yani ez karim bêjim ne tenê ji bo Silêmaniyê wekî rûyekî ji rûyên Kurdistana Iraqê bû herêma Kurdistana Iraqê Kurdistana Başûr bû. Ev mehrecan navnetewî bû ne tenê Kurdên çarperçên Kurdistanê dihatin vexwendin Türk jî dihatin vexwendin Faris jî dihatin vexwendin Arab jî dihatin li hundirê Iraqê de li dervayê Iraqê de kesayetiyên navnetewî dihatin vexwendin vê mehrecanê hanê mehrecanekî bi rastî pir girîng pir mezin koordînatorê wê piştgirê wê Mele Bextiyar bû. Ana min berê min rexne li Mele Bextiyar û helwesta Mele Bextiyar kiriye. Min rexne li Celal Talbanî jî kiriye. Min rexne li Mesûd Barzanî kiriye. Ev heqê min e, ev mafê min e ku ez rexne bikim. û yani argument û sedemên van rexnê hanê çi ne yani li ser xwedespêrên çi ez tim eşkere dikim. Lê di rewşekî wilo de di vê rewşa alôz di vê krîza ku Mele Bextiyar tê de derbas dibe ez xwe li tenişta Mele Bextiyar dibînim û bi tundî helwesta Bafıl Talebanî şermezar dikim bi tundî êk û piştgiriya Bafıl Talebanî bike jî ez wan jî şermezar dikim. Ji ber ku çi pirsgirêk hebin yani bi vî şêwazê terorane û hovane nayê çareserkirin. Hebûna Bafıl Talebanî li ser serokatiya Yekîtî Niştiman niha qencî û keda na Celal Talbanî qencî û keda Mele Bextiyar. Ev li cem baş zelal e û ez bawerim gelek kesên li Kurdistana Başûr jî vê yani hevbeşin li gel vê nerîna hanê. Baş e vegerin pirsa xwe çima Bafıl Talebanî bi vî şêweyê hanê êrîş kir. Gelek sedem hene yani yek sedemên hindirî ne sedemên malbatî ne ku qîza Mele Bextiyar veqetiye ji Bafıl Talebanî û zewîçî. Bafıl Talebanî mala min e yani namusa wî tehemûl nekir yani ku jina wî herib yekî din re bizewije û bavê wê nebû asteng û yani bi vî mintiqê kesayetî tirabe ji bo gotê çîrokên xwe problemê xwe bi malxezûrê xwe re tu çareser bike tu rêxistin û tu partiya xwe û tu hêza eskeriya partiya xwe tu bi kar bînin. Tu bi mesele bike siyasî ew mesele şexsî yani. Lê dema vê helwesta hanê helwesta yani bêexlaq li hemberî Mele Bextiyar eşkere dibe ku rêxistina Yekîtî Niştiman nema Yekîtî Niştiman e. Yekîtî yani Yekîtî bî malbata Talbanî û yek ji tiştên ku rexne dikir Mele Bextiyar van dema dawî ku bî mesela malbatî rola Mele Bextiyar di vê veguherîna Yekîtî Niştiman ku bibe şirketekî malbatî bibe saziyekî malbatî rola wî tê de heye heye. Rola Kosret Resul heye heye. Rola Adil Murad û rola Fuad Masûm û rola ev hemû serkirdeyên
إيصاه وإمري إيكو بشتي جلال طالباني جي وفات كرن رولا وان دي روشا كو نهاية كتين اجتماع تيدا دجي پرهي بالتايبت بشتي چيروكا كركوكي بشتي مسألة ريفراندومي وكوچاوا لاهور شيخ جنگي وبافل طالباني كركوك رادستي عراقي كرن جبو قجي وخب باريس افرول هي لانها حال حاضر ام دكارن ملا باختيار رخنه بكن لسربان هالوست يعني او جي دكار رخنه بكن او جي دكار بشكل الخوفه كره وبيجم تشتكي نباشكر ده حقي يكيتين اجتماع ده حقي خود ده حقي دوزا كرده ده حقي كركوك ده متشتكي نباشكر كو ازبوم بنجه وبشتقر جبوك بافل طالباني ور السر يكيتير نجتماع الروني او وديا خو براي خو وبشارانوس وقدر قلي كرد لكردستان باشور بليسه اف يعني دكاره او بك يعني دكاره وادم قي جرك رخنيكي ليفجركي رخنيش خورت شي بك لانها روش بفيرنجية روش از شقيس نلقل ما مستعمل باختيار بم بري نها دروشاكو استيد دروشاكو اوتيد از خوا لقلويد بينم واز پشت گرياوي بيدكم والدجي في هالوسطى كريت ابي اخلاق لدجي نتني مالا باختيار لدجي سليماني لدجي يعني ازوي لدجي كركوك حسيبم لدجي سليماني ولدجي حمو كردستاني حسيب از بفي نرينا هاني نزيكي في بويرا هاني دم آلية وي مالباتي مناسكر آلية وي وكيدن هيئة سازيين راقهاندني سازيين روشنبيرية كو قريداي مالا باختيار هلوز طوان لديجي اسلاما سياسية كردستان عراقي هبو وكي كسايتيكي تشبقر وكي كسايتيكي ليبرال وكي كسايتيكي لديجي اسلاما سياسي اذ هلوز دهندري مديا نيزيكي يانجي قريداي مالا باختيار افتشت هبو باشه إيريشكي بفيرنجي بافل طالباني مغازلة يا إسلاما سياسي كي يقرتوي إسلامي حركتي إسلامي جماعة إسلامي علي بابير ونظام كي وأفكسن هان إيكو صلاح بهاء الدين صلاح الدين أف حركتي إسلامي كردستان عراقي ده هنا بافل طالباني بشكي خونيزي كي واندك أفيك وكيدن كي هنا بافل طالباني خونيزي كي قوراندك جبركو لگوری آگاهیه من لگوری شوپاندنامه مل بختیار پر رخنه نه رخنه یعنی دیرو کا رش آن شیروان مصطفى اشکره دکر تاوان و جنایت نشیروان مصطفى گندلیه نشیروان مصطفى اشکره دکر دما کو نشیروان مصطفى جه یکیتین اجتماع قطبو و بون دجبری هف مل بختیار هلوست كيوي رخنايي هبو لهن درباري بهم مثلا هاني تشتكي ده أب يكيتين اجتماع ده هي تشتكي ولو برجندل برجني يعني وهناك درك هبن بيجن ريفورم ولدجي جندلية وكي تشيرو كان شيروان مصطفى لدجي جندلية وريفورمات يكيتين اجتماع ده نوعكو تديد كو ديروكا وان ده جندلية ده ودتشتين رش وطاري وتعوان هذا تجي او دنجي هي او كو شاسوار شي او عيني تشيروك وكي فابريكيكي كسين ولو يعني رخنا لبدا كدكن رخنا المالباتا برزاني دكن لبارتيا يكيتين اجتماع تشتيج يكيتين اجتماع ماي يعني ده مسألين مالباتي ده تعلاقيها بريخصنا هاني بتشبقري بكتكاري بزحمة كيشان تشتكي
يعني از چوار رابم یکی با وکی بافل طالبانی ازی بیج مولا ویا کسکی چفگره یانجی کسکی زحمت کشه یانجی يعني لكسن فقير وخزان وهجار دبرسه يكي وكي بافل طالبان يعني وكي قباط كو هردو جي ملياردير ودي وانش او شاهناز ابراهيم احمد النافذه ويك جمال باطا طالباني كي عندما برلمانتويا عراقي بو وانا كو شبشت يكي تين اجتماع بون مليونير بون ملياردير از وان چبگر بحسيبهم از وان حوالي خزان وهجار وكسن فقير كردستاني وان حسيب بشي نا معقولة نا منطق ونا أخلاقش اف حركتا قوران يعني شايف كسي كوش يكيتين اجتماع قطبون بالنافي الريفورم بنافي تشاكسازي بنافي إصلاحي بنافي تنمية بنافي قوهرين قوراندن بوی ناوی هانی بوی درشمه هانی درکتن کو عینی وک با اوجی وک بافلن او عینی او چیروکه باشه بافل طالبانی و قبات طالبانی تربیه کینه تربیه خانم هیرو ابراهیم احمد و جلال طالبانیه جلال رابو افجی لجرونش تصدیق جلال طالبانی ده سال خوین داویده پوشمان بو چما لهمبری ملا مصطفى رابو چماش پارتی دموکرات قطبون پوشمان بو لی نما فیدکر چو تو وی دجاتیا مالباتا برزانی و پارتی دموکرات اصلي وي كوكا وي طوفي وي ابراهيم احمد وجلال طالباني شي كتبه بمسألة هاني لقوري ما هل وستا وفاداري كم ملا بختيار پر بحثا وفاداري ديك كم مالباطا طالباني نا وفادار بون شويره از فيلم ديكم شما وسا داخبه جبركو يعني دمين هري زحمت ملا بختيار لكيلكا في مالباطا هاني سكني وأف سكناوي أف وستاند يعني خو وستاند حتى كو بافل طالباني ولود هندري يكيتين اجتماع بو ديكتاتورة كي مزن پشتر ملا بختيار ضريبة في بسلاحاني دا ضريبة كو اوجي بوش دا مزرينري ديكتاتورية بافل جلال طالباني دندري يكيتين اجتماع دا از يعني من اخافتني مامۆستا گۆهدار کرد مامۆستا مەلە بەختیار لە گۆری me نویسکار و ڕەوشەمبیرên کورد li başûr li Rojava li kîjan derê li diaspora li bakur ez dibêm qey pir kêm kes mane nehatine vexwendin mehrecana Gelawêj و نویسکارên عرب jî wisa نویسکارên Türk yani mele bextiyar kesayetiyekî wilo di qada rewşenbîrî de cihekî xwe çêkiribû carna dibû cihê qerf û henekê Talbanî û Celal Talbanî û Nêşîrwan Mustefa hûn bixwazin globalîzmê nas bikin herin li mele bextiyar pirs bikin û tiştên bi vî rengî yani qaşo yani Nêşîrvan Mustefa ramyar û filozofekî mezin e yani tiştên wilo hene li ser mele bextiyar lê ez nikarim yani wilo bêdeng bimînim derbarê vê rewşehanê û ez nikarim bêdengiya nivîskar û rewşebîrên Kurda li Kurdistana Iraqê li dervayê Kurdistana Iraqê rexne nekim cihê rexneyê ku mele bextiyar di rewşekî dema mehrecana Gelawêj çêbik û xelkê vexwendî û her kes herin silav lê bikin midît çawa xwe wilo nivîskar û rewşenbîrên Kurd wilo xwe nizm dikirin ji mele bextiyar re yani ez çûm
هاتم بە خوێندن دە 2013 دنابەر هەموو مەلە بەختیار دە تو دیالۆگ چی نەبوو تا ئاخەفتن ینی ت نیقاش ولۆ ئەبەدەن چی نەبوون بەلکی ولۆ دەماکۆ ئەس خەڵات کرد مسلاف کرد و بەس لێ ئەز نەبووێ ینی ولۆ وێ مەزەلەتا هانێز بچم ولۆ خوا کێم بکەم نا ئەو مەلە بەختیارەژی ڕۆشن گۆسێمە ئەس نویسکارێکی کوردم ئەس هاتمە بە خوێندن vê مەهرەجانە هانێ ینی ئەس بڤێ بە خوێندنە هانێ نایم کردین لێ من دیتن نویسکارê me Kurda ne ku mesele rêzgirtin e ji rêzgirtinê wê de tir Ereb jî wisa lê niha ev kesên han Ereb û Kurd dibînin halê me li bextiyar dibin çi êrişî de ye û bêdengin ev bêdengiya tevgera nivîskarî û rewşenbîrî ku di nav dikevana di qenciya mele bextiyar li ser wan heye îdî wilo bêdengin ji xwe meseleyê temaşe dikin ev jî ciyê mixabiniyê ye xem nake lê ez tiştekî dixwazim ji hemû yanî dîrok qeyd dikin ha mele bextiyar jî li derdora xwe dinere ev kesê ku heqwasa bi dilgermî nêzîkî wî dibûn û jêr xweş dikirin û li cemî dişuxulîn û meaş distendin meaşê xwe distendin nivîskar rewşenbîr hemû wilo li meseleyê temaşe dikin piştî ev vîdyoya hanê piştî piştgiriya me belkî biçekî li xwe vegerin bi xwe bihesin yanî biçekî bi xwe bihesin û xwedî helwestek bin helwestekî wilo welatparêzî wefadarî kurdewarî û li dijî kiryarên Bafıl Talebanî û Yekîtîn Niştiman li hemberî mele bextiyar bisekinin kak mele bextiyar tevî emirê hanê di nava Yekîtîn Niştiman derbas kir te netkarî û tu nikare guhertinê çê bike çû mesele çû ye xwe newestîn ev tu dibêje em ê bereyekî fireh û ev kesên ku dev ji Yekîtî berdan e û em ê Yekîtîn Niştiman vegerînin û tu Yekîtîn Niştiman ji malbata Talebanî nema dikare xelas bike ji ber ku rola te jî divê mesela hanê de hebû rola Berhem Salih jî hebû ku malbata dîktatoriyeta malbata Talebanî di hundirê vê hizba hanê de vê rêxistina hanê de tekez bibe û bicih be tu nikare rêforma û ji nû ve wekî em ê bêjin inqilabekî siyasî fikrî îdeolojî nizanim ruhiyetî Yekîtîn Niştiman na ev xewnin eger mafya û mentiqê terorê û mentiqê çeka hebe tu nikare îran nahêle Hejda Şeعبî nahêle PKK nahêle evana hemû berjewendiyê wan di hebûna yekî wek Bafıl Talebanî bimîne serokê Yekîtîn Niştiman wê rê nedin te û mecal nedin te ku tu rabe yanî tu li ber keda xwe dikeve tu li ber Yekîtîn Niştiman dikeve li ber vê emirê han li ber vê dîroka hanê dikeve çû tiştê çû nedidû berê xwe bide tiştê din siyasi ez neçûcem partî jî wekî hizbî lê tu dikare eger derfeta te hebe karê rewşenbîrî karê fikrî berdewam bike ev hezar qatî çêtir e ji karê siyasî û karê hizbayetî ku tu dibînî rewşa hizbayetî di Kurdistana Iraqê de bi taybet û di nava Kurda bi giştî giha tiştekî jan ku naxê pir zor e pir zehmet e pir dijwar e ku tu van xewn û xeyalê xwe tu divî emirê hanê de piştî vê ezmûneya hanê piştî vê tecrübeya hanê tu ji nû ji mir Yekîtîn Niştiman vegerînî Yekîtîn Niştiman venagere û bere venegere bere wilo bihêl tu nikare yanî li gorî xwe û tu li gorî tesewuratê xwe tu kedekî zêdetê xerc bike
ku tiştên lazim in tiştê din pêwîstiya wan bi vê keda hanê heye ev mesela hanê yani ez wekî Kurdekî wekî nivîskarekî ez dibêjim bihêl ji wan re yekîtî ji berê de xerab bû ji berê de yani ji dema ji şêst û çara şêst û şeşa û heta heftê û pênca û heta heştê û sisiya yani tu bêtir tu berpirsê kevnareyî di nava yekîtî tu nas dikî yekîtî çawa bû Mam Celal Talbanî em xwe pê dibînin Mam Celal Talbanî çi bû yani carekî ez vegeriyam bîranînê Celal Talbanî Kak Mele Bextiyar min tiştekî balkêş dît min dît ku Celal Talbanî nêzîkî bûyerên suîkastê siyasî nêzîkî wê wekî kes nêzîkî wê wekî dem nêzîkî wê wekî cih Xasan Kenefanî ku Celal Talbanî di bîranînê xwe de behs dike dibêje min şîret li Xasan Kenefanî kir bi a min nekir hat kuştin û wê çaxê Celal Talbanî endamê Cebha Şeibî bû nasnama Cebha Şeibî û di rojnama di kovara El Hedef jî kar dikir di heftê û di duwa de li Parîsê bûyer diqewimin û dîsa yekî tevgera Filistînî tê kuştin Celal Talbanî divê min şîret lê dikir û bi a min nekir li Viyana bûyer çê dibe Celal Talbanî dibêje min şîret kir û bi a min nekirin Sadiq Şerefkendî li Berlînê tê kuştin divê min şîret lê kir û bi a min nekir ev hemû kesên ku tên kuştin bi yani texmîn û gumanê Celal Talbanî hebû bûyerên yani terorane li dijî van kesê hanê lê mixabin van kesê han guh şîret û agahdariyê Celal Talbanî nekirin û jiyana xwe ji dida ma Celal Talbanî bû çi ma bû alemil geyb ma bû yani ev agahî min ji devê berpirsekî payebilind Partî Demokratîk Kurdistanê Îran min girt dema Ebdurehman Qasîmlo li Viyana hat tasfiyekirin Celal Talbanî li Îranê bû Celal Talbanî li ser radyoyê Îranê Sedam Hüseyn tewanbar dikir bi kuştina Ebdurehman Qasîmlo maqê wê dîrok ji bîr bike yani îja birayê hêja mamosteyê hêja mesele ji berê de xerabeyê ji berê de xerabeyê rêya xwar ji Birahîm Ehmed dest pê kir û gihaşt Celal Talbanî û niha kurê wî ev rêya hanê berdewam dike ez hêvî dikim ku saxî û selametî ji bo te û ji bo malbata te û di jiyana te mayî salên te mayî tu serkeftî bi ne diwarê siyasetê diwarê rewşenbîrî nivîskarî rojnivîsê xwe binivîsî bîraniyê xwe binivîsîn bike bi rastî tiştê ku tu li ser vê malbata hanê dizane tiştê tu li ser Celal Talbanî dizane tiştên têkiliyên tarî me re nizane yani belkî Bafil Talabanî kawê çûyîne serê te me re nizane dibê tu van tiştê han bike milkê dîrokê binivîsîn û eşkere û bi wêrekî û bi zanebûn û bi ramyarî îdî kêr gihaştî hestî û dem hatiye ku tu biaxive û binivîsîne partî martîya çênek rêxistinên siyasî çênek rêxistinên xwe ê ragihandinê pêş bix rêxistinên xwe ê rewşenbîrî pêş bix saziya gelawêj pêş bix pêwîstiya me ne bi partiyekî siyasî heye pêwîstiya me bi tevgerekî rewşenbîrî bi saziyekî rewşenbîrî rêkûpêk profesyonel ku karibe xizmeta civaka Kurd bike xizmeta raya giştiya Kurd bike xizmeta bîr û boçûnê netewayî nasnama netewayî a gelê Kurd bike